Navê Fexriya ya keça Şêx Silêman im û Ediya Hecî Silêman im. Nexweşiyê sivik in ê gelek giran nînin. Mîda min têşê, serê min têşê. Hewlanî Xwedê nekin nê giran in gelekî. Yanî wila. Em li gunda bûn, me pas dît, me pas xwe dît kir û me kar xwe dît kirin û me spî zehf mehlanî û danî û me nîvişk xwar û yanî heta berê xweş bû. Bikê û nekê ne weke yê berê ne. Ê berê paqij bûn û xweş bû, ava baranê bû û hewa çiyê bû û hewa dara bû xweş bû. Û emel çiyê bûn me me rîsî dikirin me me geya çinî me çûne ber keherka em çûne ber xweş bûn û wî zemanî heyat hînik bûn xweş bûn. Cîrantiya me berê jî xweş bû ya mala Şêx Sebrî hê jî em li bîra wan e û îro jî li vê dikê xweş e cîrantiya me dilê kesî ji me nema hîvî ji xwe di mala Şêx Sebrî bûn. Cîrantiya manî xelkê xerîbên ketine bajêr de hingê nas bûn, xwedî bûn û li xweş bû. Ya berê xweştir bû ji niha. Ew xwedê zanê gencê halo berê yanî dîsa baş e ha. Ne xerab in gencê îro jî baş in. Lê ê berê maşallah zehf biaqil bûn û sakin bûn û efendî bûn. Weke hazir e. Îro jî baş in. Îro baş in. Yanî her kes kî ser şîrê xwe. Niya dehla pîrê. Yanî ê qenc jî hene xerab jî hene. Erê wana kurê yarê xwe gereka ixtiyarê xwe qed qîmetê bigirê. Yola ixtiyarê me ne gereka. Her devekî me hebû her wextî her wextî her wextî digot emanetê diya min digote pîreka xwe. Got Hemed emanetê pîreka min. Her wextî digot, her wextî digot. Îcar elhemdulillah wallah me qencên, dilê me nahêlên, xwarina me bi dilê me ya. Elhemd ji Xwedê re yanî heta weke îro. Em ji wan razî ne û Xwedê ji we tev de razî bê. Gelek qîmet da îxtiyarê xwe, gelek qîmet me da we, gelek gelek gelek. Xwedê ji nava min jî ku îxtiyar bû, seqet bû û amê min jî wilo îxtiyar bû, gelek me qîmet da we. Cana amê min gelo Xwedê ji te razî bê. Amê min bû feqet lê me gelekî merîfa ji wan re digirt. Ji me razî bûn. Yar em wilo bi henekî be em bêjin. Em dê me jî ha gon qedrê me negin me jî hûn jî hûn nextiyar bin ha. Canê yanî wilo yanî ji henekî be em bêjin lê wê wilo çêbê. Ew jî ixtiyar bin. Erê wallah. Lê kurê me elhemd ji Xwedê re heta weka niha qîmetê me digirin. Û marîfeta me digirin û wellahî carê kurika wê diya Silêman e dika dika ka we şîva diya min dayê ka we ya tê te xwarin xwarin lê kurê me rê min xwarin xwarin me yanî qîmetê me heye elhemdulillah û mî bîş Xwedê dikim ku qîmetê me nekevê û wekî dîtirî em diha ji wan re dikin em bê ya Rabbî Xwedê Teala îmana we kamil bike û Xwedê Teala mihafizê we bê. Em li ecî wa re dikin. Dilê me ji wa xweş e ha. Pîrekê vekirî nebûn. Lo destmal heb Xwedê hewl ku em çûçik bûn. Amê min got la destmalka xwe wil ku bike. Ez çûme ber keherka. Quran kuçem a destmalka xwe wil bike. Xwedê wekîla wil ku destmala wî destê xwe girê dida. Her keça me keherkê xwe berda. Çûme ber keherka destmala min lo wil ku serê min bû. Qur'ana got te xwendî. Ema te ez xeniqandim ema. Got ne keça min de porka te xuya neke. Ez çûme ber keherka. Xwedê wekîlê te bê ez wilo bûm. Çûme ber keherka û destmala min ew ko. Got keça min destmalka xwe bide serê xwe. Xwedê wekalê te bê amê min destê xwe wilo. Ça destmalka min diedilan. Destmalk ne wilo sor hebûn. Xwedê wekalê te bê. Û elhamdulillah me heta gulkem baş bûne meliman dine li mêjê. Dew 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 heta Çend roja heta ez eliman me li mêjê. Me got me mielimîn ê me li mêjka xwe dikir. Heta wekî rojê elhemdulillah. Amê gelekî ehlê misilmaniyê bû amê zehf. Îro bi xwe se çareke tev de bûn. Gijola wa wilo bû. Hecî ez û Hecî Şêxo bûn. Wekîlê me dinya. Dinya ne weke ev e. Wan jî bihurtin sirkê we girêdayî paqij û bi mirêz û. Ji dinya kurê min ne weke heve dinya dinya dehla. Hine servekirî ne, hine sergirêdayî ne, hine hine girtî ne û hine tu kêm nekê dinya. Ne wek hev e. Erê bi Xwedê. Wek em gote yekêm ku keça porka xwe binixumê cinet heye, guneh heye, ceheneme heye. Got xaltike wela ez te çêtir zanim. Yanî wilo got. Lê înşallah xaltike înşallah înşallah ez ê nixumênim. Got wela ez zanim ceheneme heye. Em got de naxwe law. Keyfa te em got keça em guneha pora ha wilo qijol. Got keça em guneha porka xwe binixumê ceheneme heye. Mîzêna xêr û guneh heye, ezab heye. Got xelkê wela em zanin. Yanî xwe çik nekin. Lê belê înşallah ez ê nixumênim. Bêje kurê me ya karî zeman e. Yekî nikarî ehlê zemên me, yekî nikarî weke xwe bike. Hûn hûn pîrekên guneh e. Got xelkê me nixumên înşallah. Lê kurê me dikarî bêje xelkê. Biya yekê nakin. Lê belê ca navê min gola hema gotin nû e. Hema bêjin. We da amo me bêjin lê biya me nakin. Hafizê misilmana te vebê. Xwedê we bistirênê. Xwedê Teala zalime neyne pêşiya we. Xwedê Teala we bistirênê Rabbî. Ber stara Xwedê ser we bê Rabbî misilmana te be. Emanetê Xwedê bê. Teala emanetê we. Xwedê Teala mihafizê we bê kurê. Dilê me bi xêrê me bi bilind e. Elhemd ji Xwedê re. Bi misilmana te be. Elhemd ji Xwedê re.